Babetê Mezlûm Kobanî dêne ser. Mezlûm Kobanî. Taban Mezlûm Kobanî kesekê şoreşgêr, kurdperwer, parçeka Kurdistanê bi rê ve dibe. Hewa hemiya dît berî çendekê li Silêmaniyê gel teyareka Amerîkî gel hinde Amerîkî hat bû wêrê. Vêca Ew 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 kesekî hey berpirsê berpirsekî emnî yekêtiyê bûye revî nûke çet kuşa Mesrûrî da bo parastinê şû diket. Ewî hindek deferê xwe li wara hey muhîm exbar dabûne wî ewî jî dabûne mîtê û partî û û teyareka tirkî çû da da Mezlûm Kobanî teror ket gel wa Amerîkî. Ewa hemiya der hez nakim ser vê tiştî gelek babin. Çunka ewa hemiya dît bes ez dê heme nuqtekî ya giring yanî bica partî û îlama partî te dît ba ewan ewilî çi dikir û çi digot çawa de çite Silêmaniyê û vedabîtin û û tavêtê û û û kinde xetayên êkêtiyê û eve nabît bihêtin û îlaqatê me û Tirkî têk dete û nizanim çi û çi û çi. Ez ê li vê re tiştekî bêjim. Ev melûma ez nûke deme hewa bû min ya ji cihetekî hatî cihê baweriyê ye û gote min bêje û belaveke jî. Ew Mezlûm Ebdî, ew Mezlûm Kobanî dehan car di van sala de Yê hatiye Hevlêrê pêş çavê Mesûd Barzanî û kurê wî. Gelek caran jî du şeva û sê şeva jî li Hevlêrê mayî. Partî neweriya bavît, neweriya lodet. Bi te jî ne digote Tirka were vê li vêre. Mesrûr Barzanî pa ku Mezlûm Mezlûm Kobanî gel Amerîkiya teyare tên li Hevlêrê dad den û bi şevekê dimînin du şeva dimînin û mustemir jî tê diçît. Ev sal e jî du sê carê hatiye Hevlêrê. Pa tu bişîna vê Tirka were qesif kin. Pa tu bişîna vê jî Uff hûn nizanî çi vejde te Mesrûr. Yanî çûna wî bû Silêmanî herama û qerebalxa û Tirk û mît û werin lêdin bes eku têne têne Hevlêrê hîn newêrin biavin, hîn newêrin lod den, hîn newêrin tiştekî bêjin. Belê belê Mezlûm Kobanî dehan cariyê hatiye Hevlêrê. Û berdewam jî te hevdêre gel Amerîkiyan. Û kabirayeke serkirdê miletê Kurd e, şanazî em pê dikeyn. Xwedê were Mesrûr re gotiye te hevdêre bije dostet xwe Tirk, bije Erdogan ya bihat were qesif bike. Taban Erdogan jî neverî di wê biket li wêrê. Bes Silêmaniyê da muşkila bi Silêmaniyê çêken kir. Û hatû şûnet mezlûmî li gel Amerîkiya, Tirkiya pê agadar e, wek dewlet hikûmeta Iraqê jî pê agadar e. Ji eva partî verî mayîkê ser axiftî li Silêmaniyê ezman dirêjî bû tiştekê dî jî nebû. Tiştekê dî nebû. Sibehê Mezlûm Kobanî bive di nîva sîka hevderê tu çît û Mesrûr newêrî biavît. Newêrî biavît. Ji ber ku rolekê mezinê hey it menteqê hemiyê de. Mezlûm Kobanî şexsiyetekê siyasî ye, qaîdekê eskerî ye yê bê rutbe. Ha dîte tiştek ser milê wî jî an hevalêt wî. Vêca eva mezlûmî ez bawer dibêjim û ez berpirsyar im ser vê axiftinê, bi dehan carî hatiye Hevlêrê nû kejî têt, gel cara têt, gel Amerîkiya tên û çin û kes teverî bixwî, kes teverî tiştekî jî bijît. Hêvîdar im, hêvîdar im ew tecrûba Rojava li Kurdistanê jî peyda bît. Ew siyaseta ciwan û rêveberiya ciwan a li Rojava hey li Kurdistana Başûr jî hebît. Mezlûm Ebdê ku me li Kurdistanê peyda bît vî miletê rêve bet û me ji vê vê pîsatiyê xilas ket. Me ji vê pîsatiyê xilas ket. Mezlûm Ebdî, Mezlûm Kobanî hêvîdarî were ew her du parça bike êk were her du ka bi rêve bibe. Ew siyaseta hîn dikin. Ew tu berê xwe dê şervanekê şervanekê Rojava carekê gotiye ka meaşê min. Gotiye ka ez ê birsî be. Gotiye min parê dermanan nîne. Fermanberekê wan carekê gotiye ka meaşê min. Gilewgazindeke wisa kiriye, çimku hindeke dilsozê wa birêve dibin, hindeke niştîmanperwerê bi wa birêve dibin û hinde xaîn û xwefiroşê me birêve dibin, lewa halê me ev e. Bi rojane xelkê li Hewlêrê tête kuştinê. Tu bere xwe de kurêt ma ewî diyê vica kurêt xwe tîna ne sahê da. Evê biçîkê tîna nîne hîn çi hizrê de Mesrûr tu çi hizrê yî? Tu kurêt xwe nîşan me de evê biçîk û evê evê arîn û marîn û tira evê deke biçîk û biçîkê tîna hîn beret nav xelkê de û hîn ehmeq in ehmeq. Hît ehmeq in, çawa Saddamê dît neviyê wî û kurê wî hatine kuştinê li Mîsil û li çawa hatine kuştinê nêzîktirîn kesê wan çûn Emrîkî înan gotin ah ve dibêre ve dê werin bikujin yê tu mala min ve Mesûd dê wer kurê te dê bê te jî hêt dê rojeke nêzîktirîn kesê te hewa. Dê şoreşger û azadîxwazê vî welatî îne hindav serê eyalê te û kurê te û neviyê te pêş çavê te dê sizayê gel dan ne ser. Pêş çavê te Mesûd. Eva bi serê Saddamî hatî dê bi serê te jî hêt Mesûd Barzanî. Eva bi serê Saddamî hatî dê gelek xirab bi serê te hêt. Saddam hîç dema xelkê xwe birsî nedikir. Heşt sala şerê Iraqê û Îranê bû, yek roj jî heşt saeta jî miaşê li xelkê texîr nekirin. Evî pêtir dil bi xelkê xwe ve hebû wek te. Tu nagehiye pêrava Saddamî, tu nagehiye pêrava diktatorekê li menteqê hemiyê. Tu bera xwe te Qezafî. Miletê xwe birsî nedikir. Dizî dikirin bes miletê xwe birsî nedikir. Tu yê tu yê talane dikey û tu yê miletê xwe jî birsî dikey. Tu yê talane dikey û tu yê pêşalkariyê wê yasayê dikey ewa hîn bi rêve dan û hikûmeta te bi rêve dibed. Tu yê talane dikey û tu yê komelgeha kurdî diherifînî, însanê kurdî kurdî tu yê tê diherifînî, tu yê li erdî didey, tu yê pîş dikey. Eve eve belaş naşî te va tu dikey. Dê sizayê wê dey û dê li nêzîk jî dey. Hevalê têja, ezîzêt min, birayêt min. Dê careka dî bêjî hewa û dê 100 carê dî jî bêjî hewa. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.